لەگەڵ پێشڕەویەکانی شەڕڤاناندا تۆپبارانەکانی تورکیاش بەردەوامە بۆ سەر یەپەگە. نوام چۆمسکی بیریاری ئەمریکایی باس لە ڕەوشی کورد دەکات لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا. خەڵاتەکانی گرامی دابەش دەکرێن و کەندرێک لامار پێنج خەڵات دەباتەوە. خۆش هاتنەوە بۆ کورد کۆنەکشنێکی نوێ لە واشنتنەوە. کورد کونەکشن بەرنامەکە پشکا کوردیا دەنگی ئەمەریکا لە واشنتن ڕاستەوخوا لەسەر کەناڵی ئێن ئاڕ تی تێ پەخش کرن. ئەمێ ب مایتێکردنا تورکیا د ڕەوشا سوریدا دەست پێ بکرن و جڤاکا نێف نەتەوەیی هێریشن ل سەر خوەندنگەهەکێ و نەخوەشخانەکێ ل سوریا شەرمەزار دکە. ڕوسیا دبێژە وێ ئەو هێریش ئەنجام نەدایە. لە هەمان دەم ژی ڕێبەرێن سیاسیێن تورکیا هوشداری ددن ku ew destvala û bêkiryar nabin li hember rûydanên li Sûriya dibin, bi taybet jî girtina çend deveran ji aliyê Kurdan ve. Xalid Fetah ev pêdaçûn kiriye. Civaka nêvnetewî hêrişa dijî nexweşxaneka Rêkxirawa Nûjdarên Bê Sinor û çendîn xwendingeha şermizar dikir. Rêkxirawa Nûjdarên Bê Sinor dibêjitin hêriş bi mûşekan li ser avahiyan hate kirin lê demê Rêkxirawa Çavdêriya Mafê Mirova firokên leşkerê Rûsya gunehbar diket bi encamdana hêrişan. Netewên Êgirtî dibêjitin ev hêrişe zêdegaviye bi ser qanûnên nêvneteweyî. Sekreterê Giştî nîgaraniyeke zor diyar kir li ser hêrişên mûşikan dijî pênc nexweşxana û dê dibistanan li Heleb û Idlibê ku zarok di nav de bûne qurban. Li berokên diyên şerî leşkerê Tirkiya berdewam e li ser topbarankirina hêzên parastina gel bo roja siyê li Dîf'ê ku huşdariyê didet ku ew bêdeng nabit li ser pêşveçûnên hêzên Kurdan li bakurê Helebê piştî kontrolkirina dûsêka bajarkê Tel Ref'et. Hikûmeta Tirkiye dibêjit ew rê nade şervanên Kurd destê xwe li ser bajarkê Ezaz dabigirit ku bi çendîn kêlometran dûrî tixîbê Tirkiye ye. Li demê Kurdan daxwaza Tirkiye bo vekêşanê ji wê deverê red diket. Çi mana nîne PYD bêjît ew paşve naçin. Ew paşve çûn û li nizîkî Ezaz neman. Û eger xwe nêzîkî Ezaz biken me dê bersiveka xurttir hebît. Divê tevaya cîhanê vê çendê bizanît. Em rê nadeyn firokexana Minx dijî Tirkiya yan opozisyonê bihête bikaranîn. Tirkiye ewa bi dirêjahiya pênc salên şerê navxweyê Sûriye dijî hikûmeta Sûriye radiwestit û piştevaniya çendîn aliyên serhildayên Sûrî dikit, her wisa dijî şervanên Kurd radiwestit û digel Erebistana Siûdî amadehiya xwe bo hinartina hêzên xwe ya bo Sûriye diyar kir. Lê serokê Sûriye dibêjit derbasbûn bo nav xaka Sûriye ne bi sanahiye ji ber ku pirsa Sûriya yê bûye pirsgirêkeka nêvneteweyî. Divê em nîgeran nebin, lê divê em dûr nexin bêaqil jî hene. Bi taybetî çarenivîsa wan bi çareseriya pirsa Sûrî ve girêdaye û Rojava ecindeyên cîhanî hene ku rê nade her welatek bi kêfa xwe her siyasetekê bike. Digel berdewamiya hevrikiya Sûriye nûnerê taybet yê Netewên Êkgirtî gehişte Dîmeşqê bo pêdaçûnê li ser biryara heftiya borî bo ragirtina hêrişan û gihandina alîkariyên mirovanî û dubare destpêkirina danûstandinên aştiyê. Lê şareza hizer dikin rewşa Sûriye ji vê çendê aloztir e. Prosa Vienna Cinêv çi hêviyên rast û dirust bi xwe ve nagirin. Helwêstê Tirkiye, Amerîka, Qetar, Erebistana Siûdî ne li ser hev in. Ku tiviya yekgirtî bin û karê hevpişk encam bidin û rewşa Kurdan ku Tirkiye dije, ez bawer dikim rewş aloz e, pêdivî bi stratejiyeka nû heye û rêkkeftin li ser renge fîdraliyetê. Digel germûgurriya şerê çendîn aliyên navxweyê Sûriye û tevlîbûna welatên herêmê û cîhanê lê hişta welatên hêzdar bihêvîne danûstandinên aştiyê li dumahiya vê heftiyê dest pê bikneve. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Raport dibêjin ku hêzên Tirkiye bombarana deverên jêr destê hêzên Kurdan li Helebê li başûra Sûriyê dikin ji wana jî bingehekê firînan ku li van dumahiyan ji destê komelên terorîstî rizgar kiribû. Şervanên Yekên Parastina Gel, YPG, dibêjin topxana Tirkiye bingehê wan li Minx û li Ezaz kirine armanc. هەروەها ئەحمەد داودئۆغڵو سەرەکوەزیری تورکیا پشتڕاستی کردووەتەوە کە هێزەکانی وڵاتەکەی هێرشیان کردووەتە سەر ئەو ناوچانەی لەژێر دەسەڵاتی یەکینەکانی پاراستنی گەلدان لە باکووری سووریا و داواش دەکا یەپەگە لەو ناوچانەش بکشێتەوە کە بەم دواییانە کۆنترۆڵی کردوون. کورد کۆنێکشن میوانداری دکتۆر جان ڕۆژ کەڵەش لە زانکۆی میدڵسێکس لە لەندەن دەکا لە بەریتانیا. دکتۆر جان ڕۆژ سپاسی ئامادەبوونت دەکەم. حەز دەکەم بزانم بە ڕای تۆ تورکیا. هەنگاوی زیاتری دەبێت لەم ئۆپەراسیۆنانەیدا دژی یەپەگە، یانی ئایا دەتوانێت هێرشی زەمینی بکاتە سەر کورد لە سووریادا؟ Ez bawer im ku dewletê Tirk dixwazî ku bikevî Rojavayê û Sûriyê û heta ku dewletê Tirk destûra NATO, destûra Amerîkayê, destûra Ewropayê nekaniye bigirê ew nikanin bikevin. Ew niha lobî dikin ku îro li Yekîtiya Neteweyan lobî dikin ku destûra Amerîkayê û destûrê dewletê dinê bigirin û General Sekreterê NATO Stoltenberg û Amerîka û Fransa wan hemberê erîşê bomba kirine Tirkan dijî YPG ne. Weke dinê Rûsî Rûsî hemberê bomba kirina Kurdan Kurdan inin. Yanî vika ez bawer im ku ew nikanin car car bikevin û ew çer dikevin duho 400 paramîlîter grûp li Tirkiyê bi tifangan ve bi lozîstîkê ve çûne Rojavayê çûne çûne Sûriyê. Ez hevîdar im ku ew dizî dizî eşkere ne paramîlîterê li Tirkiyê dişînin Sûriyê ez bawer im war dibî. بەڵێ باشە دکتۆر یەکێ لە پرسیارەکانی تر ئەوەیە بۆچی تورکیا ناخوازێت یەپەگە یاخود تەنانەت پەیەدەش لە ڕۆژئاوای ڕووباری فوڕات جێگیر بێت؟ هەتا نها ISIS، El Nusra ji bi navê Tirkan ve bi navê Suudî Arabistan wê derê şer kirin. Û niha tekiliya bi Tirkiyê û tekiliyê van cîhadîstan li ser hereme Azezê ye û li Cerablusê ye. Niha ku Rûs û YPG wê derê wî dêrî wî sînirê cî didin, tekiliya Tirkan bi van cîhadîstan ve anda dibî. Wê sirê ew nikanin lojîstîk, sîlah bidin van cîhadîstan. Ku nikanin bidin cîhadîstan, polîtîkayê Tirkiyeyê li ser Sûriyê îflas dike. Yanî va PPEK ye. Tirk hemû dixwazin ku înfluensaxa li ser Sûriyê hebin. Wan hemû dixwast ku Sûriyê bikine baxçeyê paş Tirkan û koloniya Tirkan. Ew nebû. Problem li wê derê ku ew ew naxwazin ku yê ew derî cîdin. Wekî din ê ew naxwazin ku Kurd Kantonê Efrînê û Kantonê Kobanî wên cem hevdu. Li Kurdan pirsiya wan tirsiya wan li ser Kurdan e. Belê Doktor Can em em dibînin şerê şerê Sûrî bûye şerek nêvneteweyî, şerek cîhanî, welat li ser Sûriya şer dikin. Beşar Esed ev gotin kiriye vê ne dibêje. Min dixwest em em bizanin ev mesela maytêkirina Tirkiye û bombarankirina hinek deveran taybet cihên Kurdan kêşeya di nêvbera Tirka û Rûsa de zêde nake çunke Rûsya jî ketiye vî şerî û Rûsya Jêknegirtinê xirab yan yan cudahiyên mezin digel Tirkiya hene. Rastî kekê niha heta niha Tirkiye înfluensa xwe li ser bandoriya xwe li înfluensa xwe ser muhalefetê Sûriyê hebû û ku mecarê Cenovayê û li Munîx Munîxê li cîvatê cîvanê li ser tenduristiya xwe înfluensa xwe li Sûriyê wenda kir. Û niha Sûrî û Rûs û Îran înflusa xwe li Sûriyê pir hene. Ew leşkerê wan li wê derê ye. Asad ban Rûsan kir, ban Îranan kir. Ew li wê derê lîgilî çûn wê derê ku çû ku Esad ban kir. Wekî din ê ema Tirkiye niha bi Sûdî Erebistê ve înflusa xwe teva kir. Ew niha car car dikarin şûn diherin ser bomba bomba baran kirin li ser Ekê li ser YPG yan zî bi problem yan zî Sûdî Erebistan niha dixwazî jêtê xwe bişînî ew dixwazin ku înflusa xwe cartin çê bikin ser ser wî ek dikin şer dikin. Bele دکتۆر پێشتر عەرەبستانی سعودیە ڕایگەیاند کە فڕۆکەی جەنگی ناردووەتە بنکەی ئەنجەرلیک لە تورکیادا، بەڵام تورکیا نکوڵی دەکا. ئەو نکوڵیکردنەی تورکیا هیچ پەیوەندی هەیە بەو پەیوەندیەی کە لەگەڵ مۆسکۆدا هەیەتی؟ Niha pir nûçe hene li ser vana dibên ku Suudî Erebistan hatiye jêtê xwe şandiye ekê Încirlêk Încirlê. Çar tene yan zî doho îro dibên ku ey ware yanê wê derê eke tekêliya tekê Ewropa li ser Tirkê pa naxwazî ku Tirk bikevî Sûriyê. Partnera Tirka Tirkê dewletê Tirk niha pa Sûdî Arab Arabistan bûye. Yanê va rastî bi zebetî Tirkê zî hûn dikanin bibînin ku înflusa wan li dunê pir daketi jêr. Li hikûmeta Erdogan û û Davutoğlu ekê polîtîkayê dervayê Tirk li hemû îzole kirine niha û ew rê digerin ew nizanin ku çer çer bikin. Yanê tenîkê ew ekin ew li xevinê roda bûn niha hêdî hêdî radibin ku ama nizanin ku ew çer çer rabin. Belê. Doktor Başak Kurd di vê rewşê de wê karibin pitir çi bikin? Taybet jî li hemar Tirkiya bo nimûne YPG dibêje li ser şerê xwe berdewam e şerê komelên terorîstî û dibêje ji wan devera dernakeve guh nade çavsoriyên Tirka. Yanî pitir Kurd wê karibin çi bikin li rojên dahatî? KK Hikûmeta polîtîkayê hikûmeta Tirkan hemû li ser Kurdan li ser şîdetê çêbû. Yanî ew polîsa xwe, leşkeriya xwe, mahkemeyê xwe va li polîtîka xwe çêkiribûn heta niha li ser Kurdan. Û Kurd niha aktorê herêmê rojhilat bûn. Yanî li Iraqê, li Kurdistanê Azadî, li Sûriyê, li Rojavayê, li Tirkiyeyê, Kurdistana Bakur niha Kurd dengê xwe hene. Ew ez ez bawer im ku ew yanî Tirk niha li Sûrê, li Diyarbakirê, li Nusaybîn, Cizreyê hemû ku 460 Kurd kuşt. زۆر زۆر سپاست دەکەم بۆ بەشداریت لە بەرنامەی ئەمڕۆی کورد کۆنێکشن. زۆر سپاس بۆ دکتۆر جان ڕۆژ کەلەش لە لەندەنەوە لەگەڵ کورد کۆنێکشن بوو. بیریار نوام چۆمسکی یەکێک بوو لەو ڕووناکبیرانەی یاداشتێکیان مۆر کرد تا تورکیا کۆمەڵکوژی کورد ڕابگرێ لە وڵاتەکەدا. دواتریش سەرۆکی تورکیا چۆمسکی گونابار دەکا بەوەی هاوسۆزی تێرۆریستانە. ئەی لە بەرامبەردا ئەم بیریارە چی دەڵێت؟ ڕابین دۆسکی وتوێژێکی تایبەتی لەگەڵ نوام چۆمسکی کردووە و لەم ڕاپۆرتەدا باس لە هەستی خۆی دەکا لەسەر بەردەوامی شەڕەکان دژی کورد لە تورکیا و سوریا و عێراقیشدا. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bang li Noam Chomsky dike ku biçîte Tirkiyê û terorê bi çavên xwe bibîne. Chomsky bersiva Erdogan da û got ku ew ne li benda vexwendina Erdogan e ji bo biçîte Tirkiyê. Chomsky roniyê dide ser tawanên li dijî Kurdan. This is likely to. Renge rewş bo salên 1990 vegerteve ku zor dijwar bûn, nizîkî 50,000 kes hatine kuştin, 3500 bajêr û gund hatine wêrankirin, her cure eşkenceyek ku bête bala mirovî dihate kirin û bi hezaran kes ji malên xwe derkeftin. Pirsa giring ew e, hevalbendên Tirkiye, Amerîka û Ewropa wê bikarin giraniyê li ser Tirkiye danin da kiryarên leşkerî bi dawî bîne yan ne? Divê ew van kuştinkariyan û qedexekirinan bi dimahîk bînin. Wekî Chomsky dibêje, hevalbendên Tirkiyê berê xwe bi aliyê din ve dikin demê ku mesele dibe li ser kuştina Kurdan yan jî behsa mafin wan. It was pretty striking in the 1990s. Li salên 1990 an de kuştin dest pê kir û rewş ji niha gelek xirabtir bû. Hevalbendên Tirkiya ne bi tenê sengî li ser Tirkiya bikar neînan lê arîkariya wan jî kirin. Washington nêzîkî 80 sedê ji çekan da Tirkiye. Çend kuştin zêdetir dibû, şandina çekan jî zêdetir dibû. Li serdemê Bill Clinton çekê bo Tirkiye hatî şandin pitir bû ji serdemê şerê sar. Gelo di çawa helwestek ê te hilgirtin demê di hundirê NATO de bi xwe alozî hene? Caran ku tiştê çê dibûn nedihatine bawerkirin. Li sala 1999ê NATO kombûne kir. Li ser vê yekê ku çawa van tawanan bi dawî bînin, li heman dem de tawanên xirabtir di nav NATO de çê dibûn. Chomsky dibêje ku Kurd hêza pêşî ye nuha şerê DAIŞ diket lê dîsan weko terorîst tên dîtin. Turkey is attacking the Kurds. Tirkiye êrîşî Kurdan dikit û piştgiriya DAIŞ'ê dikit û her wisa piştevaniya El Nusre dikit ku ne gelek cuda ye ji DAIŞ'ê. Hevalbendên Amerîka, Siûdiye û Qeter bi fermî piştgiriya Nusre dikin. El Nusre di civaka nêvnetewî de wekû komeleka radîkal hatiye nasîn û ew nehatine daxwazkirin bo Konferansa Cinêv. Piştî çend hefteyan, Sûriye dikevîte sala xwe ya şeşa ya şer. Gelo danûstandinên Cinêva wê bibe sedema rawestandina şerê Sûriyê? I certainly hope so. Ez hêvîdar im. Cinêv hêviyeka biçûk e bo Sûriye. Sûriyeyê hatiye wêrankirin û bi tenê hêviyek heye bo çareseriyê ew jî Konferansa Cinêv e. Di vî demê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di qeyraneka diravî de ye. Nerîna Chomsky çi ye li ser Kurdistaneka serbixwe? I think the time for an independent Kurdistan was in the 1920s, but. Ez bawer dikim dema Kurdistana serbixwe di sala 1920 ê de bû. Diviya li wî demî Kurdistan serbixwe ba. Pêngavên giring û dûr û dirêj hene heta Kurdistan serbixwe bit, lê belê ez di gel Kurdistana serbixwe me. Tevî ku gelek rewşenbîrên wekû Chomsky di gel Kurdistaneka serbixwe ne, hêjta pêngaveka zelal nîne ji bo Kurdistaneka serbixwe. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. Li bîreweriya 17 saliya girtina Rêberî pkk Abdullah Ocalan li çend bajarên Kurdan li Tirkiye û li Herêma Kurdistana Iraqê jî xwepêşanderan daxwaza azadkirina Ocalan kir. Ev bîrewerî hev demê alozî û girjiyan e li çend herêmên Kurdan li Tirkiye. Belam nek Bakur. Xwepêşandanên çend bajarên Herêma Kurdistana Iraqê û li Ewropa jî bo daxwaza azadkirina Rêberê pkk Abdullah Ocalan bi aştî derbas bûn. Lê li Diyarbekir Amedê dawiya xwepêşandanan bi tundûtîjî bûn. Piştevanên Ocalan azadiya wî ji zîndanê bi aştî û ewlehiya Tirkiya ve peywendîdar dikin. Eger Birêz Ocalan azad be, em di wî baweriya de ne ku ew ê aştî, biratî, wekhevî ew ê li Tirkiye li her alî yê Orta Doğu ew ê çêbe. Abdullah Ocalan rêberê pkk li 15 Şubata 1999 ê li Kînya hat girtin û ji wî demî were di zîndaneka vedera Îmralê de ye. Li Hewlêrê alîgirên pkk berev Konsulxana Tirkiya çûn û daxwaza azadkirina rêberê xwe kir lê rêk ji bo konsulxanê girtî bûn. ئەوەی کە جێگەی خۆشبەختییە و پەیامێکیشە لە پەیامەکانی ئێمە، ئاواکردنی یەکێتی نەتەوەییە. لێرە هەموو ڕەنگەکان هەن. لە باشووری کوردستانا هەموو ڕەنگەکان هاتوونەتە پێش سەفارەتی تورکیا ئیدانەی ئەوە ئەکەن و داوای ئازادی ڕێبەر ئۆجەلان ئەکەن و پشتگیری خۆیان بۆ بەرخۆدانی باکووری کوردستان ڕادەگەیەنن. حکومەتە ئەنکەرێ پرۆسەی ئاشتییە دگەل ئۆجەلان و لایەنگرên wî li Tirkiya li sala 2013 dest pê kir. Wî pitir ji carekî agirbesta êk alî ragihand. Lê ew proseya ragirtiye û niha Enqerê ne bes operasyonên leşkerî li dijî pkk didomîne lê li dijî part û rêxistiyên nêzîkî aydolojiya wî li derveyî Tirkiya jî. Şervanan yek dixeyn û bi Tirkî faşist. Li bîreweriya 17 saliya girtina Ocalan li bajarê Silêmaniyê jî piştevanên pkk wêneyên Ocalan û alayên pkk bilind kirin û karên dewleta Tirkiya li dijî Kurdan şermezar kirin. وایان دەزانی بە ڕادەستکردن و گرتنی بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان وەکو شۆڕشەکانی ڕابردووی کورد لە هەرچوار پارچەی کوردستان بە گرتنی سەرۆکەکانیان بە کوشتنیان یا بە لەسێدارەدانیان گەلی کورد جارێکی تر ئەکەوێتەوە قەتڵ و عام کردن. لە حەڤدەهەمین ساڵڕۆژی پلانگێڕی دەستگیرکردنی سەر ڕێبەری گەلی کورد عەبدوڵا ئۆجەلان شەرمەزاری بۆ ئەو دەوڵەت و لایەن و کەسانی کە دەستیان هەبوو لە ناو ئەو پلانە ڕەشەدا. Piştî 17 salên zîndankirinê hişta Abdullah Ocalan serokê yekê yê pkk û Tirkiya hukmê mirinê li dijî wî cêbicê nake. مردنی دادوەرێکی دادگای باڵا یان دەستووری لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا بۆتە بوومەلەرزەیەکی سیاسی و یاسایی لە واشنتن. بۆچی ئەم کاردانەوانە هەن؟ سمکۆ عەزیز لە ڕاپۆرتەکەیدا وەڵامی ئەم پرسیارە دەداتەوە. دادوەری دادگای باڵای وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا ئەنتۆنیان سکالیا لە ساڵی 1986 دا لەلایەن سەرۆکی ئەو دەمە ڕۆناڵد ڕیگن دەستنیشان کرا. ناوبراو هەندێک بیر و باوەڕی کاریگەری پارێزەرانی دادگای باڵای نووسی و هەروەها ڕای جیاوازی هەمەرەنگ. بۆ نیزیکەی 30 ساڵ دادوەر ئەنتۆنیەن لە دادگای باڵادا کاری کرد، هەر بۆیە گومانی تێدا نییە ناوبراو وەک دادوەرێکی کارامە و بیرمەند یاد دەکرێتەوە. بەر لەوەی سەرەخۆشی و ستایش بکرێت کەچی سەنگ خرایە سەر پڕکردنەوەی پۆستەکەی لە دادگای باڵای ئەمریکادا. I plan to fulfill. بەنیازم بۆ دیاریکردنی جێگرەوەیەک بۆی لە کاتی گونجاودا، بەرپرسیاریێتە دەستوورییەکانم بە ئەنجام بگەیەنم. ئێمە هیچ هەنگاوێک لەو بارەیەوە نانێین هەتا هەڵبژاردن نەکرێت. بە بڕوای من ئەمە بڕیارێکی دروستە. کۆمارییەکان لە سەنات کە دوانیان پێشبڕکێ دەکەن بۆ بەربژاری پارتەکەیان بۆ سەرۆکایەتی دەڵێن، هیچ دیاریکردنێک بۆ ئەو پۆستە لە دادگای باڵای وڵاتدا ناکرێت هەتا سەرۆکی نوێ لە ساڵی داهاتوودا سوێند نەخوات. ئەنجومەنی سەنات بەربژارێکی پشتڕاست نەکردەوە لە ماوەی 80 ساڵدا لە دوا ساڵی سەرۆکایەتی یان لە ساڵی هەڵبژاردندا، لەبەر ئەوەی سەرۆکی ئەم ماوەیە سەرۆکێکە هەڵنابژێرێتەوە. پێویستە لە هەڵبژاردنی داهاتوودا ڕیفراندۆمێک لەلایەن دادگاوە ئەنجام بدرێت و پێویستە خەڵکان بڕیار بدەن. هاوپەیمانانی سەرۆک لە سەناتدا لە دژی ئەوەن. The Constitution is pretty clear. دەستوور لەو بارەیەوە ڕوون و ڕەوانە، ئەوە کاری سەرۆکی وڵاتەیەکگرتووەکانی ئەمریکایە ئەندامانی دادگای باڵا دەستنیشان بکات و دایانبنێت. بە بڕوای من دەبێت سەرۆک ئۆباما ئەو کەسە دیاری بکات و هیوادارم بە زوویی ئەو کارە ئەنجام بدات. ئەگەر دیموکراتەکان گەرەکیان بێت جێگەی ئەو بەربژارکراوە بگرنەوە، پێویستە لە هەڵبژاردنەکەدا سەرکەوتن بەدەست بێنن. دادوەرانی دادگای باڵا بە درێژایی تەمەنیان لەو پۆستەدا دەمێننەوە، جێگرەوەی دادوەری کۆچکردوو سکالیا دەتوانێت چەقی دەسەڵات لەسەر چەندان مەسەلەی جەمسەرگەری وەک لەباربردنی کۆرپەلە و کۆنترۆڵکردنی چەک و دەسەڵات ببزوێنێت. جا ئەگەر کۆماریەکانی سەنات بەڵێنی خۆیان ببەنە سەر، ئەوا هەڵبژاردنی مانگی 11 نەک تەنها بڕیار لەسەر سەرۆکی داهاتوو بۆ چوار ساڵی لە کۆشکی سپیدا دەدات، بەڵکو کاریگەریشی لەسەر پێکهاتەی دادگای باڵا بۆ نەوەیەک یان زیاتر دەبێت. سمکۆ عەزیز، دەنگی ئەمریکا. ژمارەیە لە خێزانە کریسچیانەکانی شاری موسڵیان لە ترسی دڕندایەتیەکانی دەوڵەتی ئیسلامی جێهێشتووە، ئێستا لە کڵێسایەکی شاری کەرکوکدا نیشتەجێن. دڵشاد ئەنوەر پەیامنێری دەنگی ئەمریکا سەردانی ئەم خێزانانەی کردووە لە کڵێساکەدا. ژمارەیەک خێزانی مەسیحی کە لە ترسی داعش موسڵیان بەجێهێشتووە و ڕوویان لە شاری کەرکوک کردووە و لە کڵێسایەکدا نیشتەجێ بوون، مارزی سەبری کە ژنێکی بەتەمەنە و سەرباری زۆری تەمەنی کەچی بەدەر نەبووە لە هەڕەشەکانی داعش و وەکو خۆی دەڵێت ئێستاش ترسی داعش لە جەستەیدا ماوە. ايه ايه شفته فاتوا عندي بالأوضة خمسة. بەڵێ بەڵێ دیمن، هاتنە نێو ژوورەکەم، پێنج کەس بوون، یەکێکیان دەموچاوی بەو شێوەیە بوو ڕیشی ئەمەندە بوو. خەریک بوو لە ترسا ئەمردم. من تەنها هاتمە ئێرە لە ترسا ڕوخابووم بەڕاستی ترسەکەم ئەمەندە زۆر بوو بێ وێنە بوو هەرچی جەستەم هەیە ئەلەرزی ئیتر هەموو گەڕەکەکە هاتن و وتیان قسەی لەگەڵدا مەکەن ئیتر لە ترسا نە نانی نیوەڕۆ و نە نانی شەوێم نەخوارد. مارزی بەهۆی ئەوەی کوڕ و کچی نییە و مێردەکەشی لە ژیاندا نەماوە، لە ماڵەکەی خۆیدا لە مووسڵ بەجێماوە و هێزەکانی داعشی بینیوە، کە دواتر داعش لە ماڵەکەی دەریان کردووە و بەرەو شاری کەرکوک ڕەوانەیان کردووە. شنو قالو قالو لازم تطلعين يعني انت ما. ئەیانوت دەبێت بڕۆیت، بەڵام خەڵکی کۆڵانەکەمان هەموو هاتنە ماڵەکەم، ئەگەر ئەوان نەبوونایە خودا دەیزانی چییان لێدەکردم، بەخوا ئەوان نەیانهێشت و وتیان ئەوە دایکمانە و قسەی لەگەڵ مەکەن، ئیتر بەزەییان پێمدا هاتەوە و ڕزگاریان کردم ئیتر ڕۆژی دواتر بەیانی زوو سەعات شەش منیان برد بۆ گەراجی شیمال و بە ئۆتۆمبێلێکیان وت بمبات بۆ کەرکوک و لە نزیکترین ناوچە دامبنێت شۆفێرەکە پرسی تۆ چیت منیش وتم ئەرمەنیم و بردمی بۆ شوێنی ئەرمەنەکان و لەوێشەوە بۆ ئێرەیان هێناوم. لە نێو ئەو کڵێسایەدا کە مەرزی تێدا دەژی، نزیکەی 30 خێزانی تری مەسیحی تێدایە. ايه ايه اكو يعني شباب و. بەڵێ بەڵێ هەیە، گەنجان و ئەو کەمئەندامانەی نەتوانرا دەربازیان بکەن و خەڵکیش هەن هەستیان پێ نەکرد نوستبوون، ئیتر هێشتا خەڵکمان هەیە. بەخوا یەکەمجار کە هاتین هەواڵیانمان بۆ دەهات، بەڵام ئێستا هیچ هەواڵێکیان نەماوە، بۆ نموونە دراوسێیەکمان پیاوێکە و براکەی هیچ هەواڵێکیان نییە، ئیتر خۆت دەزانیت حاڵی ژێر دەستی داعش چۆنە، دەربەدەریان کردین و ستەمیان لێ کردین. دوای کۆنترۆڵکردنی موسڵ لەلایەن داعشەوە، ژمارەیەکی زۆر خێزانی مەسیحی لە ترسی ئەو ڕێکخراوە، موسڵیان بەرەو ناوچە کوردییەکان بەجێهێشتووە و لە ئێستاشدا دوور لە ماڵ و حاڵیان ژیان بەسەر دەبەن. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، پارێزگای کەرکوک. ئەرێ ڕێکەتنا ناڤۆکی دگەل ڕۆژئاڤا دێ دەلیڤەیێ بدە سەرۆکی ئیرانێ حەسەن ڕۆحانی هەتا گوهەرتنن سیاسی دە وڵاتێ خوەدا بکا. Li vir li Washington hêşta cudahiyên mezin jî hene di nêvbera endamên Kongresê de sebaret wê rêkeftina navokî û niyaza Îranê. Selah Pîrotî ev pêdaçûn kiriye. حەوتووی ڕابردوو حەسەنی ڕوحانی مێداڵی بە جەواد زەریف وەزیری دەرەوە، حوسێنی دێهقانی وەزیری بەرگری و عەلی ئەکبەری ساڵحی جێگری سەرۆک وەزیر لە تیمی دانوساندن سەبارەت بە وزەی ناوکی ئێران بەخشی کە لە نێو زلهێزەکاندا ویلایەتە یەکگرتووەکان لایەنێکی وتووێژ بوو، ئەو وڵاتەی لە ڕابردوودا ئاوا ڕاستەوخۆ لەگەڵ یەکتر لەسەر مێزی وتووێژ نەدەدیتران و پەیوەندیەکی ئاساییان نەبوو. هەڵوێستگرتن بەرامبەر بە ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا هەر دوای شۆڕشی 1979 زایینی تێکەڵ بە وتاری دژ بە ئەمریکا و هەروەها هێرشکردن بۆ سەر حکوومەتی ئەو وڵاتە لە چەند ساڵی دواییشدا لە گۆڕێدا بۆ کە وتوێژەکە ئەو هەڵوێستەی گۆڕی. I would argue that one of the biggest successes of his presidency. دەتوانم بڵێم یەکێک لە سەرکەوتنە هەرە گرنگەکانی ڕۆحانی لە ماوی سەرۆکایەتی خۆیدا شکاندنی تابۆی سەبارەت بە ئەمریکا بوو کە لە گۆڕێدا بوو، ئەویش بە بەرەکەتی ڕێبەری ئایینیی خامەناییەوە ئەم کارەی ئەنجام داوە. بەڵام وەتەنخا دەڵێت مەبەستی ڕێژیم لە پلەی یەکەمدا بۆ وتوێژ لەگەڵ ئەمریکا لابردنی گەمارۆکان بووە و پاش ئەوەی گەمارۆکان نەماون ئێستا دەیانەوێت بە شێوەیەکی دیکە ئەو مۆتەکەیە زیندوو بکەنەوە. What we have right now in Iran is. ئەوەی ئێستا لە ئێران لە گۆڕێدایە ڕەوتێکە، بەڵام دەیانەوێت ئەو مۆتەکەیە سەر لە نوێ زیندوو بکەنەوە، ئێستاکە گەمارۆکان لاچوونە، بەڵام گوێمان لە خامەنایی و سپای پاسدارانی شۆڕش دەبێت کە دەڵێن ئێمە دەبێ نیگارانیمان سەبارەت بە خۆ دزەکردن بۆ نێو وڵات هەبێت. لە لایەکی دیکەوە ئەندامانی کۆنگرێسی ویلایەتە یەکگرتووەکان ڕای جیاوازیان سەبارەت بە ئەگەری جێبەجێکردنی پەیمانی ناوکی لەلایەن ئێرانەوە هەیە. The International Atomic Energy Agency. ئاژانسی نێونەتەوەیی وزەی ئەتۆمی پشتڕاستی کردووە ئێران کارگەی سەرەکی خۆی کە توانای سازکردنی ماددەی پلەی پلۆتۆنیۆمی هەبوو دەکرا بۆ سازکردنی چەکی ناوکی کەڵکی لێوەربگیرێت، دەزگاکەی لابردووە و جێگاکەی بە چیمەنتۆ پڕ کردۆتەوە. بەڵام سێناتۆرانی ڕەخنەگر نیگەرانن کە بۆی هەیە ئێران پاش لابردنی گەمارۆکان، دارایی ئازادبووی بۆ مەبەستی خۆی بەکاربێنێت. It is a course of events. ئەوە ڕەوتێک لە ڕووداوەکانە کە دەتوانێت تەنیا وا بکات ئێران لەسەر پێشێلکردنی بڕیارەکانی یوئێن، درێژەپێدان بە پشتیوانی لە تیرۆریزم و هەوڵدان بۆ سەپاندنی خۆی لە هەرێمەکەدا هەروا بەردەوام بێت. You might as well have written the check to Assad yourself. وەک ئەوەش دەچێت چەکی پارەتان بۆ ئەسەد ناردبێت، وەک ئەوەش یارمەتی دارایتان بە حزبوڵڵا کردبێت، بۆیە ئەو هەموو پارەی دەچێتە نێو گیرفانەکانی ئایەتوڵڵا ماوەیەکی درێژ نامێنێتەوە، جادە و پردی لە ئێراندا پێ دروست ناکەن، ئەو پارەیە لە سەرانسەری خۆرهەڵات لە پێناو شەڕدا خەرج دەکرێت. هەروەها ڕێکەوتنی لە نێوان هەردووک پارتاندا هەیە کە ئەگەر هاتوو ئێران پەیمانی ناوکی پێشێل کرد، ئەوە گەمارۆکانی بە ئاسانی بەسەردا دەسەپێننەوە. سەلاحی پیرۆتی، دەنگی ئەمریکا. NRT, Kurdistan's number one news channel. شەوی ڕابردوو لە شاری لۆس ئانجلس لە ستانی کالیفۆرنیا مەراسیمەکانی خەڵاتی گرامی بۆ هونەرمەندانی موزیک بەڕێوەچوو. درەنگانێکی شەوی ڕابردوو خەڵاتەکانی گرامی دابەشکران و گۆرانیبێژ تەیلەر سویفت خەڵاتی باشترین ئەلبوومی گۆرانی بەدەستهێنا و ئەمەش دووەم جارە ئەم خەڵاتە بەدەست بێنێ، یەکەم خانمە گۆرانیبێژیشە ببێتە خاوەنی خەڵاتی گرامی. ئەلبوومەکەی سویفت توانی سێ خەڵات بباتەوە. گۆرانیبێژی ڕاپ کەندرک لامار لە پێشەنگی براوەکانی خەڵاتی گرامی بوو، توانی پێنج خەڵاتی ئەمساڵی گرامی بباتەوە. هەر لە گرامی ئەمساڵدا گۆرانیبێژ برۆنۆ مارس و هەروەهاش دەرهێنەر مارک ڕۆنسن خەڵاتی باشترین تۆماری ساڵیان بردەوە. هەتا ڕۆژا هەینی و دەمەک دی یێ کورد کونەکشن هیڤیا دەمن خوەش شەڤ و ڕۆژن خوەش ژ وە ڕا دکین و خودا حافیز. هەر شاد بن.